وأنا أقول للمجتمع الدولي. Hevrêzkarê Desteya Bilind ya Danûstandinan ya ku nûneratiya hejmarek ji aliyên opozisyonê li Sûriyê dike Riyad Hîcab got ku danûstandinên derbarê pêşeroja Sûriyeyê ya siyasî di bin siya berdewamiya binpêkirinên agirbestê de bi ser nakevin. Hîcab li ser rûpela xwe ya mîdya civakî Twitter piştî pêwendiyeke telîfonî li gel Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry belav kir û got ku rewş ne cêgîr e ji bo axaftin li ser prosak siyasî çêbibe di bin sîbera komkujiyên dilêş û binpêkirinên rêbazkirî ji agirbesta ku hebûna wê li ser zemînê nemaye. Hîcab serbar kir ku Kerry xembariya xwe derbarî têkçûna rewşa mirovî li bajarê Helebê û parêzgehên din yê Sûriyê diyar kirî û armanckirina nexweşxaneyan û deverên neşteciyan ji aliyê rejîma Esed şermezar kir. Herwiha Hîcab ragihand ku Kerry pêwendiyan li gel Rûsyê dike ji bo rejîmê han bide ku rêzê ji agirbestê re bigire û jîngeheke lêhatî ji bo prosa siyasî re çêke di riya dirustkirina desteyeke veguhêz ji desthilatdariya Sûriyê re ku Esed ku rewaya xwe ji dest daye tê de beşdar nebe. Ji aliyê xwe de Balyozê Hevpeymaniya Neştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê li Almanyayê Besam El Ebdella ragihand ku topbarankirina Helebê armanca avahiya bingehîn ya bajar dike û ew yek bersiveke rasterast e ji aliyê rejîmê û hevpeymana wê Rûsyê ve li ser prosa siyasî ya Cinêvê û herwiha sivkatiyê dike bi yasaya navdewletî û biryarên Encûmena Ewlehiyê û binpêkirin û tawanek eşkere ye dijî mirovayetiyê. Herwiha El Ebdella daxwaz ji civaka navdewletî û hevalbendên gelê Sûriyê kir ku helwêstekê bistînin dijî rejîmê û Moskoyê, amaje bi binpêkirinên biryaran û têkbirên prosa siyasî bi awayekî eşkere kir. Li aliyekî din, Wezîrê Derve yê Almanyayê Frank Steinmeier di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku raportên taybet bi binpêkirinên agirbestê digihên destê me û eşkere dikin çawa rejîm bi awayekî hovane binpêkirinan dike. Steinmeier serbar kir ku armanckirina dezgehên sivîl û bi taybet nexweşxane û pizîşk û kadirên pizîşkî binpêkirineke ji xalên bingehî yên yasaya navdewletî û mirovayetiyê. Amaje kir ku divê rejîma Esed biryarê bistîne yan beşdariyê bi awayekî cidî bike di danûstandinan de yan berdewam be di roxandina welat de û ji navbirina Sûriyê û daxwaz ji hemû aliyan kir ku pabendiyê bi agirbestê bikin. Şêrîn Kîlo Ark.